Dem baş temaşevanê me ezîz, dê werin em li gundê Kobanê bigerin. Vê care jî me berê xwe daye Rojavayê Kobanê ema bi 4 kîlometre. Navê gund Menaz e, ji xwe gundekî gelekî mezin e. Me xwest vê heftê jî em derbasî gundê Menazê bibin. Em hînin ser ekranê em weva bi hev re nas bikin. Kerem ke derbas bibin. Bînerên ezîz ji xwe niha derbasî gundê Menazî bûn. Ji xwe me xwest em dîroka vê gundî jî nas bikin. Spasiya miletê gund jî dikim. Ew jî hatine derdora me. Ji xwe jî mamoste Hemê Kobanî her kes nas dike, navdar e di milî helbestê de, di milî çîrokê de. Ji xwe ew ê behsa gund bike ji me re. Em hinekî behsa gund bikin. Ji xwe tiştê tu bêjê ew jî bê dîroka gundê we. Navê gund ji kê hatiye, em bêjin kê gund ava kirî, risipiyê we kî bûn, eşîra we çi ye, çend at di gund de hene. Em hinekî behsa vê bikin. Ez jî xêrhatina te dikim hevalê Şerîf, tu bûyî mîvanê me, te va derfeta da me. Em spasî te dikin ku tu hatî bûyî mîvanê gundê me. Sax be. Gundê me vî re dibên Minas. Gundekî kevn e. Gundê bav û kalê me ye. Gundê bav û kalê me em bêjin di dewrê ku em dibîsin ku wextê li vê derkê bêtirî xwe ku rîspî me têne bala me mersel em dibêjin gund zati çar gund in û çar atene jî. Lê her çar kurê bavekî ye. Ew bavê we kî bû? Navê xwe çi bû? Tamam bavê me em bêjin ji xwe de ez herim. Ji min re dibê Hemed kurê Evdo me. Evdo kurê Elî ye, El kurê Misê ye, Mis kurê Temê ye, Tem kurê Şêx e û Şêx kurê Şonik e. Şonik bû Yanê kesê hatî gund ava kirî ez behsa wî dikim kalkê we Erê navê xwe çi bû? Kalkê me navê xwe em bêjin kalkê me yî ji esas de navê xwe her me got çar ate ne her atakî Şêx Şonik e, Em Şonik e, Qas Şonik e û Mes Şonik e. Her çar birayê hev din e. Her çar birayê hev din e û bavê wan? Bavê wan bîtirî xwe ku em tên yanî gor ku me bîstî mersele dibê ji mala esasî me ji mala Şêx Ehmed Berzencî ne. Bav û kalê me esasî me ji mala Şêx Ehmed Berzencî ne. Hûn ji kujan eşîrê ne? Em di dewra Osmaliya re zati li vê derkê her gundekî me navî tirkan lê kir, her bîreke me navî tirkan lê kir. Belek gelek gund li vê derkê têne naskir bi navî tirkan lê kirî, bi me re dibîn eşîra Bêşaltiyan. Bêşaltî. Mana wê bi tirkî yanê? Mana wê bi tirkî ye. Çi bi kurmancî çi dibêjin? Pênc şeş mal yanî. Pênc şeş mal. Pênc şeş mal. Ê erê nan behsê bikin ji xwe dewleta tirka di wê demê dema Osmaniyê 400 sal li Kurdistanê û dervê Kurdistanê hukm kir. Gelek gundê me yê Rojavayê Kurdistanê bi navê tirkî ne. Ji Dêrika Hemke de bigir heya Efrînê. Gelek bi navê tirkî ne yek jê gundê we ye ne. Erê. Em behsa nikî mirovê we bikin. Na eşîra we bêtir li ku derê ye? Gundê we li ku derê ne? Eşîra me heft gund em ê li vê derkê nin. Heft gund em e. Nêzî hev ne? Nêzî hev din em bêjin Minoz e, Mewişk e, Qurûf e, Tuxt e, Êdiq e û Gulmit e û Gewirk e. Heft gund em e li vê derkê nin. Gî bi hev ser hevan e? Wela hîn nîskî hev din e. Yanî mabênê xwe ku çiqas dûr bê ne kêmî 5 kîlometr, 7 kîlometr digihêne hev. Gundê Merê me gişkî nêzikî hev dê. Lê belkî pênc şeş gunde me jî ji vê derkê çûn li welatî Babê li wê derkê jî Sorsimat e, Til Betal e, Til Edes e. Pênc şeş gund jî li wê derkê kirîn, ava kirin. Û pênc şeş gunde me jî li Tirkiyê ne. Ji vê derkê çûn li wê derkê kirîn. Wê çaxê sînor tune bû. Belê. Ji xwe navbera Rojava bak ew Kurdistan yek e. Li wê derkê ferq tune bû. Li wê derkê jî çûn li wê derkê mizêbil kirîn, cembel û kumbelê kirîn, xurmê kirîn, şerqê Orfê mabînê Bîreşê û Mizarê Mîrekan xirabî zer heye, qirbînî heye. Ew jî gundê me ne ji vê derkê çûne li wê derkê ava kirine, kirînin, ji xwe re mil kirînin. Lê ti sînor tune bû. Da çûn din hatina we heye? Erê, çûn hatine, erê, erê, çûn hatina me jî heye û her çişt. Em dorin têne ba hev de jî û em heta na jinan jî didine hev de, her tiştê me dê bi hev de. Em yanî kî pismamê me ne, ne dûr in. Ew li gund ku derê dikevin? Ew gundana jî me got dîsa li bakurî sînor, li bakurî Kurdistanê dikeve. Em bêjin Elîgor, Mizêbil, yanî eynen gundê herê minazê axê minazê şitoyê sor e, ew jî wî rengîn in. Yanî wextekê bav û kalê me li vê derkê eynik didane hev de. Yanî em nêzî hev in? Erê em nêzî hev in. Yanî ew ji ser sînor in? Ser sînor in. Ew ji ser sînor in. Herê wir wê minazê her diyek e, avê xwe û vir her diyek e, çandinê wê derkê û vê derkê her diyek e. Nêzîkî hev din. Ema sînor ket navbera we de? Sînor ket mabênê me. Wek gundê din, gundê Rojava em bêjin gelek gundê Rojavayê Kurdistanê Bakur ew mile ji hev qut kirine. Ew sînor ket navbera wan de. Hinek ji me jî yanî dîsa ew jî yanî birê me bûn ji vê derkê kevin çûn halî Tileferê, Kerkûkê. Li wê derkê jî yanî em bi wan re jî belkî hinek eleqdar in lê dûr e me ne hinekî. Hin eşîre we hin Kerkûkê jî hene? Ji vir çûne wir. Hin li Bakur hene, hin li vir hene. Li vir hene erê. Navbera we wan de çawa ye? Têkilî navbera we û Kerkûkê? Ne nolê mabînê me û Bakur re. Ew hinekî dûr e me. Dûr e? Erê. Bes danistandin, çûndin hatin? Danistandin heye ne zêde. Ne zêde? Erê. Ji ber ku gelek ji hev dûr in. Gelek ji hev dûr in ne zêde. Ew sînor jî ji hev xwe dikire. Heta ê me û em bêjin Babê, em bêjin Sorsmate û Tilbetale û Tiledese û gelek belkî navê wan jî nêne bîra min. Ne nolê ê Bakur nê Bakur nêzikî me ne. Ewna jî hinekî dûrê me ne lê çûn hatin her tişt dîsa di navênê me de heye. Gundê we niha çend mane? Gundê me em belkî me got çar gund in lê pir jî belav bûye. Sikanim bêjim zêdeyî belkî 500 malî di gunda wê hebe ye û sikanim bêjim belkî 500-600 mal gund ê gund wê di bajêr de jî hebe di Kobanê de jî. Kobanê. Erê. Wê di Kobanê. Jimarekî baş e erê. Erê jimarekî baş e. Em behsa rêsipiyê we bikin. Berê de oda mîvana hebû em bêjin di her gunda de hebû. Erê. Ez bawer dikim cem we jî hebû. Erê. A kê bû? Wala bîtir ku me dî di dewrê me re bêjin ne em bêjin li vê derkê kalkê min Elê Wusê mixtarê gund bû yanî kevin em bêjin kalkê Elê Wusê mixtarê gund bû û him jî di wê dewrê re boke bû. Elê Wusê ê kevin bû mersele malê Emekurê li vê derkê pismamê xwe bûn oda wan hebû. Mersele atê Mêdînê aban odê wan hebûn odê mala Abo hebû. Ê malê Er Evdelan mersele oda malê ewê jî hebû. Ê Erevdela mala hemû evdê wan hebû. Yani her atakî odek wan hebû? Her atakî erê otak ê kartolyan gundî me yî başûrî me dikevê li vê derkê em bêjin li qulbeyî me dikevê ewa jî oda mersela Elî Zirê hebû. Kalkê min bû. Baş. Em behsa nîkî asta xwendinê bikin. Di gund de dibistan kengî çêbû? Asta xwendinê çawa bû? Asta xwendinê belkî yekemîn di der dorê Kobanê li gundê Minazê hate çêkirin. Belkî dîroka wê ewel dibistan hate çêkirin li dorî Kobanê a Minazê hate çêkirin. Yanî belkî zêdeyî derdorê lazim e şêst salî, pênceh sal, şêst sal hebe. Di şêst û çara de dibistan çêbû. Şêst û çaran de dibistan li gundê Minazê hate avakirin. Gelek şade standin em bêjin. Di derdorê gundê Minazê bîtir ê şadê xwe hene gundê me ne yanî. Yanî tixtorê me pir in, muhendizê me pir in. Ew gil Kobanê ne? Li gil Kobanê ne bîtirê xwe tixtorê me belkî zêdeyî şeş heft tixtore me hene û zate ê hane muhendizê me hene û bîtir. Parêzer, muhamî. Gişkî hene. Parêzer, muhamî jî hene, mamosteyê me gelek in. Lê hema gundê we bi dengbêjî jî tê naskirin. Gî dengbêjin jî. Hema tu ji kîjanî bêjî min azê ew bêşaltê wê dengbêjî kane bêjî. Çiqa mamosteyê Henîfê behsa wê bike em ê herin cem jî. Erê. Tu dixwazî tişkî zêde bikî? Wellahî Ya jî civak dixwaze tişkî zêde bike? Civak ne merselê ez kanim ew wê hevalê me dînê çine bibêjine yani ez kanim li ser axê me li ser deyşta Hilî û deyşta Virnî yani axê me şerqî bajêr û xerbî bajêr ne yek e. Vê derkê deyşta Virnî ye. Yani herê me sor e, çîçek jî lê dibin û zebeş bîtir tê naskirin dibin. Salê xêr feyd û newalê me diherikin. Kanî avê hene em bêjin ya bîr. Em bêjin berê bîra reş li vê derkê zotin nêzikî me hebû bîra destan bû bîra reş bû. Gundiyan çi av ji wir digirt? Av ji wê derkê bîtirî xwe gundan wê çaxê bîtir bîrê xwe ê destan bûn lê avê xwe nêzik bûn. Bîrê destan bûn lê bîrê reş tê naskirin bîtir di vî gundî me yê ortê de bû bîra reş bû av jê dikişandin û gişkî jî bîrê destan bûn lê gund me got bîtirî xwe avî bû jî berê av pir bû. Di vî gundî de. Yanî wan bi çi bi çanda lê dibû? Erê. Kevrê reş erê. Te çi lê biçanda çitê xwe eserî kevne şop hebû. Kevrê dîngê jî me got hîn heye. Hîn çend kevrê dînê jî hîn hazir in di gunda ne û kevrê hane bînê ciwaniyana mezin hene. Lê bîrek di gunda di gunda jî heye tu dadiketî bine di binda jî tu belkî kanibû yanî çiqas mîtro tê de bimeşiya jî wek mixaran bû tê de. Baş. Tu bi xwe çêrokvan û helbestvan jî. Pirtûkê te hene? Pirtûk yek min nivîsandiye, teslîme Yeketê Rewşenbîran Mamoste Aras Hiso kiriye. Navê pirtûka min Dîlbera min 7227 peyvan pêk tê. Li ser pirtûkê jî nîv parçak helbest erdîngariyê Kurdistanê bihişt û cinet e, ji her heca çî û turisma cîhanê re mekê û ziyaret e. Ser erd û bin erdî xwe dewlemend û bi serwet e, Neçele neçele dijminan ji bo xwe em kirin xizmet e. Hezar pîlan û proje li serî me dikirin ticaret e. Li Rojhilata Navarast em kirin mozaîka gelan û milet e. Dîlana keç û xortê dozgerî û dawet e, neyara li me peyda kir her nexweşî û ilet e. Li ser sîngê me danîn sînor, serxet û binxet e. Kanî mafê merovan li dadga lahayv û edalet e. Barçî mika xûnmij azatî li me kirî hesret e. Solix û bakî honik li apê me kirî tomet e. Welat her dayîk û bav û et e. Tolhildan bi xwîna merovan lal bîye, qehreman û et e. Evîna xwişk û biran deger qedr û qîmet e. Ji her pêlewan û lihingekî ra şan û şeref, namûs û qîret e. Padîşahê konê zilmê derdê bê derman bi vêrûz û korinê kete. Hej leglek ji hêlûna xwe tirsiya senderî bi ber avê kete. Heger her çar parçeyê Kurdistanê bi xwîna sor em av din hilbete. Bi soz serxwebûn nêzik e yan şahadet e. Li cîhanê hebûn û nebûn ev edet e. Heger çi ji dest min û te ji gelî me were em ji bo gelî xwe bikin ne minet e û ne minet e. Ne minet e. Wallah rast bijî bijî ji te re. Gelek spas. Saeta te xweş. Ji xwe bêtir em hînê bigerin li gund nas bikin. Spas. Demeçvanên me niha jî em ji gundê Menazê derketin ez û apê Elî ve. Ji xwe li vir gelek bîstan hene. Me xwest hinekî em derbasî wir jî bin. Hinekî behsa tiştên cografiya vê gundî bikin, çandiniya vê gundî bikin. Apê Elî niha em cî em lê. Ev min jê dibin çi hever? Wala em vê kê dibêjin qulbey minazê quçê kaskasorê. Hîcar quçê kaskasorê derdorê xwe gişkî şênayî çêbîye, bûne dar e, fistiq e, zeytûn e. Bax e, tirî yanî bîstan yanî çikî şênayî çêbîye lê hema di guna bavikalê me re va derka dikirine zad êkin. Ca, genim, colik, nîsk dikirin ji ber wê çaxê baran, berf e pir bûn, xêr e pir bûn, ça di vê derkê vê feydê re ça dimeşiya. Ew tiştana nemane kêm bûne, bereketê Xwedê jî hetanî kêm bûye subhanallah. Ji ber vî avî niha milet tê de jiyana xwe dike. Ji ber keskayî. Niha çend qûş li vir hene? Em bêjin tepe. Te behsa keskesor kir? Erê. Tepî keskesorê şikefteke tê de bû û di qulbeyê wir de qişlê û şikefta ser wir jî heye. Ew jî tepê ye. Hema ew şikeftê qişlê kûr bûye. Yanî tu ji bîye kes newirê vedê jî dibî mertî da hene nizam çi. Qişle zemanî qişlê zemanekî koçeran tê de dadihanîn qişle digirtin. Yanî civînê xwe jiyana xwe tê de dikirin zivistanê. Kon tê de vegirtin warga ke em jê re dibîn wargê qişlê. Ew jî li va başûrî me dikevê. Baş e. Wekî din kerem bike. Di pişt wir de jî em dibîn tepî ezêran. Uzeyr nebî ew jî tepe ye nebî Uzeyr û ziyaretek jî lê hebû. Vê re dibên ziyareta Çapên. Ew kî ye Çapan? Çapan Çapan bi kurmancî yanî şivan e. Çopan çoban çoban çopan çapan nêvek bîye. Li ew ziyareta bi nêvî wî erê bi nêvî bi nêvî çopan çapan ziyaretê çapên tê xwendin. Hîcar di qulbeyê wir de dîsa dibên gundê Gewrikê mabînê xwe kîlometreke belkî tune jî kîlometrekî kêmtir e jî 700 800 mîtro ye. Ew jî bi ser Minazê vê Minaz û Gewrikê yek in zor ti gundek e. Niha em bêjin gelek çandinî di milê Kobanê de gelek çandinî jî pêş ket. Em bêjin milê dara de, baxçe de. Erê. Ne, na ev li vir darê zeytûnê jî li vir hene. Erê. Ev kengî de dar hatin vir hatin çandin? Wala va darna neşkevin de şixulî 10 15 20 salan e. Darê fistiqê jî û darê zeytûnê jî û û darê bîx jî çêbûn. Tirî jî çêbûye. Ew jê re dibê çê? Em jê re dibê qawûn kelek. Erê. Erê. Em jî dibê qawîn. Erê. Qawîn bi tirkî ye. İşte bu lugata werga mayê erê. Merhaba. Tu çawa ye? Ka ka were were. Sağ bî. Ka em werin te jî nas bikin. Ka. Tu çawa ye? Navê te bixêr? Bozanê Hecî Hemû ji Mirazê. Bozan gerek Kobanê te ku der yek Bozanî zanî Kobanê ne? Erê erê Bozan giş Kobanê. Giş Kobanê ne? Erê ser. Ev cihê te erdê te? Ev erdê min e. He tu kê me kar dikî? Min ez û mala me ne pîrên. Tu hevjîna xwe bi kurmancî çawa? Eywa hevjîna xwe. Merheba. Ka ka were were silav ke te ka. Ka were. Navê te bixêr e ka were. Û bixêr hate ser çavê me re hatin. Ev ê te ne? Ev ê min e. He. Ka em herin nav erdê te. Esrî esrî em tê ji xwe re li vê derê pê teselî dibin. Baş e. Eywa. Ev erdana jî ji bo bi kolê me de yê me ne. He. Û em li vê derê û ez saet Ka olam. Çaro kerebe tê em tê ji xwe re vê derê pê teselî dibin. He. Te li vir we wîn bên firing ne? Em dê firing erê. Bacerê sûr. We bacerê sûr çandin. Eywa. Av jî vir diherikê. Eywa. Ka ev we çima ev girtine? Berbirû. Evana vere em dibê bi zamanê me ev ê berberû. Erê berberû. Berberû. Erê we Eva mana çûçik an vê derê taba çûçika îsal çûçikî pir e. Ji bo temaşevan jî bibîne. Îsal çûçik zilmê pir li me dikine. Wala îsal pîsanî me li dest çûçika çû. Merheba, tu bi xêr hatî, tu çawa yî? Navê te bi xêr? Abdul. Ser çavê me. Wî nevjînê hev ne? Çend zarî we hene? Zarok. Neh zarok. Maşallah. Mezin e biçûk? Çar kurik in, pênc qîzik in. Yek yek jî tixtor e, tixtor Mezlûm, yek Seydelanî Hemûdê. Maşallah. Eywa. Hûn hacet kesî nabe. Na em na ez wê hacetê hebin. Xwedê ba cem re bêle. Sabî. Hûn hem hacetê tixtor e ne Seydelanî. Erê erê. İnşallah Xwedê tê êşane de. Xwedê tê êşane de. Hûn bi hev re tên vir kar dikin? Erê wallah. Hûn tenê tên? Em tenê tên. Zarok nê Na na zarî me re yardım nak. Ez te dipirs ew bersivê dê. Bike şûra. Bêje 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 bêje. Min bi tenê tê vir? Erê em tenê tê. Min sebra xwe jî tînin li vir. Em tê teselî dibin. Ji xwe ji malê re. Rezê we heye? Hûn ji xwe re mij mij çê dikin? Hûn çi çê dikin jê ji te re? Em jê dimis dikin, jê îsota eş dikin, dimsê îsota dikin. Wiha ji malê re qut dikin. Ne. Wê tişkî nakirin. Na na êmey firotare tune ne bes êmey male yani em wani textek firenge yekî sot e o xitîne xiyarin o o bi nêv de jî fistiqê me hene o fistiqê me hene o em wetê ku sal mewş çê dibin ew tirî wey hebî xwe yî pîs e em sê para dikine mewş. Baş e. Em dikine mewş. Hûn bastiq çê dikin li vir ne? Na bastiq em nizanin. Çê nakin? Na em Sincik, bastiq. Na em vana. Em milê Efrînê pir çê dikin? Em miletê Efrîn em vir pê nizanin. Em vî karî pê nizanin. We li vir av ji kanî av niha? Wellahî av me ênc pênc şeş bîr lê xistin Xwedê rehm kir bîrek necihî. Ê baş e. Eywa. Na ava ji ku diherikî? Ava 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 avê xwe li vê derê. Serê xwe hindê bavê Hemed e. Ka li ku derê? Bavê Hemed hindê bavê Hemed serê li wê derê. Ji wir diherikî vir? Erê erê em vaya pê ew dikin qenal qenal me çê kirî winî pê dobê em saet çara tên. Min her roj saet çara tên. Em her roj saet çara. Yani kengî îlo em Kerebe tê kerebe tê em tên. Yani kengî îlo me dî em aciz ben ban cewa sebra. Ser ser me her ser. Em spasiyê ve dikin. Sağ be. Mala ava be. Sağ be. Gelek spas saeta jî xweş. Gelek spas. Bi rastî jî me re dema derbasî gundê me her tiştî wan xwezayê. Binêrin dema li bajarê her tiştekî wan hazir dikirin. Lê ema me re dibe mîvanê gunda tiştê wan î mal bi destê wan bi xwe çêdikin ji me re tînin. Niha hinekî bêtir em ê nas bikin. Ji xwe hinekî li vir tirşa qûriq çêdikin. Ev jî şerabek ev jî ji xwezayê çêdibe. Em werin ba we. Hûn çawa ne baş ne? Ber nêzîk bikî. Navê te bi xêr? Nêvê min bi xêr Zehra ye. Ser çava. Tu keça vê gundî ye, tu bûka vê gundî ye? Wela ez bûka vî gundî me. Tu bi xwe ji ku ye? Ez bi xwe ji gundan im. Kijan gundî? Ez ji gundê me Keylîg e. He. Keylîg e û bûka vî gundî me. Ser çava. Çav nêşin. Niha behsa nikî jiyana gund bikin. Erê. Ji xwe me got me min jî got yanî xwarina wan, vexwardina wan, karê wan, her tiştê wan Ji xwezayî ye, ji tebî'ê yanî çêdibe. Hûn çi çêdikin? Behsa dikarin çi ji me re behsa çi? Wela ez dikarim behsa her tiştî ji we re bikim û em her tiştî jî li cem xwe bi destê xwe çêdikin. Heh, wek çi yanî? Yanî cem e gund e, gund xweş in. Ji xwe erdê we hene, hûn bi destê xwe diçînin? Erê, erdê me hene, em bîstanan diçînin. Hûn tên, mesela em bêjin hûn bacana hişk dikin, firenga Erê, em bacana hişk dikin, firenga hişk dikin, dimsê îsotan, dimsê firengan. Û em dibêjin mesela niha jî mecala mireban e a her tiştî ye tema. Em mirebê xwe ê hîjîran, ew ê tirî, ew ê mişmişê, ew ê em dibêjin kundirê qiş heye, ew ê istî heye. Em gî bi destê xwe çê dikin li cem xwe. Mesela em dewar xwedî dikin, mastê xwe bi destê xwe çê dikin, em dolman dikin. Tiştê me gişkî yanî em ji erdê xwe dikin. Cem me xweş e û ava me heye û mîtorê me hene. Yanî em gişkî Him bi destî xwe diçînin him bi destî xwe dikin. Nav şeraba çi ye? Va Va şeraba ayîtî ye. Atî ye. Erê. Ne? Atî ye. Yanî her tiştek dibe şerab. Erê her Hemû tişt çawa dibe quriq şerab. dibe şerab. Erê. Em bêjin her tişt. Purteqal dibe şerab, tî dibe şerab, meselen em bibêjin her tişt dibe şerab. Sêv jî dibe, lêmûn jî dibe, mengê jî dibe. Vana gişkî dibine şerab. Xem werim ba te jî, navê te bi xêr? Min Xolsê. Serçava. Behsanekî wexta vê demê. Niha dema çi çi çêdike niha? Niha wexta dema mûnê ye ku merî eşq bike, mûna malê eşq bike. Eşqgoyî ye. Win dimis çêdikin ha? Arî lê wexta dimis e niha dimis çêdikin. Wexta dolman e. Wexta her tiştî em bê zivistanê eşqkirinê zivistanê. Em çêdikin dixebitin. Baş e. Kam var ba te jî? Kerem kir bigir. Navê te bi xêr? Xece. Ser çava ya de. Çav sax bin. Ev nexşê ser rê te te zû de çêkiriye. Erê. Ev tu çend salî wê demê? Ez zarok bûm çûçik bûm. Wa çaxê wanî yanî edet bû. Em dibên qereçî an dibên xurbat digeriyan. Bi dêkê me em dadanîn erdê digot werin bi pere didane wan, ar didan wan, birxur didan wan, ji me re wanî dikutandin. Êş tune bû? Êş hebû me me yanî jê hez dikir ji hezkirinê gore em bi êşê nahestiyan. Belê gerek gişt te ber bikirin ne? Erê gişt Ev moda bû her kesî. Erê va moda wanî bû. Her kesî. Wanî erê me wanî hez dikir dikutandin rûke didiya ji diwerimî pê re jî wanî xweşik derdiketin. Niha dayika got tu strana tu dibêje. Dikarî ji me re stranekê bêje? Ê wela êne ez ku min kanibû bes di vê demê niha de pergala DAIŞ bela be. Tema tu zanî cî warê me em koçber kirin, cî warê me xirabe kirin. Em cî yanî cî de jî vegeriyan. Em î pênc mehan ma, î şeş ma, î bi salan ma em hatin cî warê me xirabe bû bes bi me gî şiqa û vêla bûn. Em hatine ser axa xwe. Ka stranekê bêje li ser gundê xwe yekê bêje ji me re. De bigo li min dîre ey dîre ey dîre ey dîre pismam dîre ey dîre esker dîre ey dîre sivik dîre way. Lê wanê berrî me beraza bişewite war bê kete bi qulbe da sere jîre ey caylo berrî me berriya ke bi qulbe da sere jîre ey cî pêgerra esmer û zerya lîski doxna siwîre way. Lêwanê xeberdara xeber da me engobîna da eşira îro gilî kirine li baber û ejdad gavire mişte şîre ey armalê wî keve vê ra dibê surtanîre ey Lêwanê go mislim girtine li helincê jîre ey sevi girtine li helincê jîre ey berî dane herba gavir kefîre ey Lêwanê go berî dane herba gavir kefîre oy. Demik o cayro li dir o dir welata oy pismam li dir o dir welata oy sivik o li dir o dir welata oy min ev ve sibê xet û mektûbe ji te re neşa tu ji min re bixwewata oy La tu bû jiryan rûke îdê oy ji îda îda ke pêxember oy şevan şevike zivistanê oy jiryan rûke biharê nizam li gunde min az e cîware xirab e şîrîn mihilata oy li min dêre oy li min dêre oy Li min dêre pismam dêre oy. Lê wanê min got pezî Mislim qerîsiyaya ay perîsî Mislim qerîsiyaya ay li erûga erde berê diçêre nam fêrike nam qecer ay ay. Lê wanê xeber dara xeber da me ay ay digot derba xaynetî ro li min Mislim xistine ay ay derbeke xaynetî li Mislim xistine ay ay qol û qona de dirêje şikênandin carda kirine bere oy. Deli min dêre ay ay dêre ay ay dêre pisman dêre ay ay dêre esker dêre oy. Dengê te sax be, spas ji bo te jî. Hûn jî bi xêr hatin. Tiştê girîng hûn vegerin gundê xwe, welatê xwe. Em bêvîne miletê Serê Kaniyê jî, Girê Spî û Efrînê jî vegerin cî û warê xwe. Înşallah em çito vegeriyan wê ew jî vegerin. Em yanî em yanî li benda wan in nêzik ne dûr. Em razî ne bi şehîdê xwe, em razî ne bi keç û xortê xwe. Em gî şehîd bidin, em axê xwe û welatê xwe vegerînin, koçberê me jî ji dara de vegerin werin li ser axa xwe bisekinin. Em bi vê pir kêfxweş in, em pir razî ne. Wê înşallah bibe. Em bi xêr hatin, em xêr hatina we dikin û ser çavan. Dengê te sax be, sax be. Em werin ba te. Umarım ba te jî. Tu ji xwe re hêdî hêdî çê dikî. Heh. Ev quriqê we malê bû. Erê. Wîn çê dik dema wexta wîn çê dike. Wîn çawa çê dikî ka ji min re bêje. Monî min ji erşê jê kir ez kim hebikim e û ez kim biesîrnim e û bêlîn me sibe de ye. Sebî ku sefî bibe pak bibe gemorî xwe gî herê bine. Ovê pok jî jûr bimîne, ovê qûrixa pok. Û ku wergo pok mo ez ke siba do bi ov û ovê pok ser ro biporzinim, rokim û birûşêkim tosek şekir yek qûrix. Tîk me birûşê bikelîne. Hûn şekir dixinê? Erê tosek şekir yek qûrix. Û ez kim birûşêkim bikeylînim me û ku min kelon cohez kir lêmûn dizê tîk mîkî cohez bikim. Ku keliya dizmîş bû hîca ez ke sor bikime û ke şûşon kim û rakim. Na ev we çê kirî? Erê vo min çê kirî. A hindik me wan xilas kir ji wê herû vedixin. Erê erê mîvanê me tên vedixin. A mîvanê ku hat û wê didin. Erê heval tên dostê bînê te kî tê cahize ji wan re çê dikim avê gûzê qerimî hebe çê dikim pak e û ser destî me ye. Erê. Û tim hazir e? Erê. Û gerek hûn bûzê jî dixinê. Erê lê. Hênik bê timê. Erê. Ka em hinekî têkinê. Ev ne hazir e? Tenê Ev rengî yani ev rengî din çi dide zer? Rengî xwe bi vê rengî derdikeve. Û tenê bûzê dixine û xweş. Tema wê pir xweş e. Tema berê min cohis kirî bes ovî bûzê tî. Berê cohis kiriye bes ovî bûzê tî kî qediya. Wanî çêdibe vaya. Baş e. Niha tu hindik me tê bi çi tê çi ka tu tê çawa biesirînî? Ez ê biesirînime ew heye. Ka tê çawa biesirînî? Makîne heye em diesirînin. Bi makînê Erê bi makînê diesirînin û sefî dibe. Deylîne rê dîn sibe sefî dibe. Avê xwe gemorî xwe gî dodikeve jîr av li jor dimîne wê avê em çêdikin. Yadê kes wer ba te jî ka bigir. Ev niha tim wîn hil û li hev rûdine ne? Erê. Jinê vê gundî wî tê ba hev de. Erê. Çi kar hebe ji min bi hev re alîkar dibin? Erê. Ne? Erê. Dema danûka bê. Ka tu ji me re bêje. Em wan li ba hev rûdinin yanî çi kar be em bi hevdir re dikin. A niha sira hişkayê em li ba hev rûdinin. Bi hevdir re çê dikin yanî îş dikin a wanî. Dema meriv bi hev re alîkar bijî karê meriv zû diqedê. Erê. Alîkarî bi hev re bikî zû diqedê. Alîkar tune be kê dereng biqedê ye. Hûn giştî ji gundikî ne? Ne, ji vê gundî ne? Kesî mîvan ji derva dî tune? Giş gund ne? Erê. Giş gund ne? Giş gund ne. Ser serê min. Em kêf em spasiya we dikin. Mala we ava bê. Sax bî Xwedê Em kêfxweş bûn danasîna we jî naskirina we jî. Spas. Sağ ol, sağ ol. Kanê kanê lê felekê kanê Lê felekê mal xerabê neçele neçele te behra emyay li pêş me min çiqandin lê te kirin çawo kanê wey. Lê felekê mal xerabê neçele neçele xwe nedare ezêm te xirabe kirin. Te bê xwedî hiştin lê felekê lê mane tu bûyî. Te tu binê îro li feyd û gazan tê da te viçe viçay dengê çiçikan ser ra radibe lana quling û qaza wan. Ele tene tene le feleke ayne tene Ele feleke mal xirabe beydara xarze darne mala xalan Ele nezey darne mala bavan le feleke le asker tene oy. Ele feleke mal xerabe nedirv me pêça makine migra basan Ene dime belkê te da mal xemala serdare biran Lê feleke lê dime belkê asker te da oy. Lê feleke mal xerabe ne midya sekinya teksiya reşa ez kêf xweş bûm di dilê xwe day. Lê ne midiga belkê di teksiya reş da mal xwe mala serdare biran. Lê feleke riviya me ser teksiya reşa min dijê peyaman agire malê mal xwe malan. Serdare biran çave besiren lê feleke bigirine Lê feleke mal xerabe min bala xwe dabo teksiya reşaw La bira la la min dê tabo tê da wey. Ele feleke mal xerabe disekine li ser tabuta mal xwe mala serdare biran. Ele dile min xelqe fiza baş be taga vala dixey. Dişewitem la birana la sigere day. Ela dezmira bine çakuçe nezara kelbetan mixan. Ela nemixe tabute radike mibala xweda bas melek nazeri. Xemilîne la birana dixwîne dawê. Êlê feleke mal xerabe ne mal xwe mala serdare bira bave ewrikan Min xwedê kire bab xizaniya male dine li mel me kete xerîbê li nav şayan arevan Min xwedê kire bab şekire bajaran barmixane beriyan lê feleke Li nefsa xwe raw Êle te çiray ra bere wê da bajarê reqe girina teyaran Lê mîna denge topan te biribû Lê felekê wê jê ji xwe ra Êla birana lama li dilê min ê mar şewitê kevirê ketê mekin La cixa cixa dilê min e dişewite Lê felekê La dare xweda Ela birana loma li dile min ê mar şewitim meke dişewitim La birana la cigere day Ela derake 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 Ela mal xwe mala serdare bira bave û raken. Ela loma li dilê min ê mar şewitê kevile ketê meke debinê lavaya bere natê lavina nav serê we keda oy. Kanê kanê li feleke kanê li feleke mal xirabe neçene neçene te behra emya li pêş me min çiqandin li feleke li te kirin çawa kanê oy. Êlê feleke mal xerabe neçene neçene te zarê ber dêwar kirin Êlê bûke bi destê boş binê reş te vegerandin mal xwediyan lê felekê Lê mane timayê lê felekê mane timayê. Wey dengê te sax bê wey Xwedê emrkî Dirêj bide te. Xwedê ji we razî be, hûn ser te û rê me re hatin. Spas, heta te xweş. Xwedê bê dengê te sax bê lê. Hûn çi sazê dixwazin ez we re gişkî bêjim. Xwedê ji te razî be. Dinya ku çi saz dayê ez gî bêjim. Sax bê. Temaşevanên me ji xwe me got gundê Menazê jî gelek bi dengbêjiyê xweş tê naskirin. Yanî gelek cara dema me re behsa Menazê dike hema dengbêjî yekser jî tê bîra me re. Mamoste Henîfe ba te jî Dikenê hinekî ji me re behsa gundê we û dengbêjiyê bikê. Gundê Minozê dengbêj gelek tê de hebûn. Em bibêjin meselen Doşû ji Oponê me tê de hebû. Elkî Hemikê eweya jî hebû hîn jî dibêje. Cemîlî Dêdo bavê Elî Cîhanê dibêje. Eftkî Sûro dibêje. Henîfê Elî Usêd digot. Dêdo bi xwe digot û niha jî bavê vî, niha jî mamoste Yasir hê dibêje, Elê Cîhanê ev jî çû rehmetê, ewaya jî dibêje. Serdar heye. Erê meselen vana jî dengbêj in, Elê Cîhanê dengbêjî am bû yanî bi nav û deng bû. Ez baş nas dikim. Erê bi nav û deng bû. Baş nas dikim. Di her derbê voyê de Henîf ez bi xwe dibêjim. Yanî dengbêjî. Na em bêjin behsa te gelek nava kir. Em bêjin jin jî dengbêj tune bû di gundê we de? Jin tune bû na. Tune bû. Jin berê temam nadihatine gotin jinan negot. Teb'an va dengbêjana jî î ûdê malê xwe bûn. Ne ku li dera digeriyan û bi gunda diketin digotin. Yani pêş şerbergê xwe derbas dikirin. Yanî li hevdir rûdiniştin, cemaat rûdinişt. Meselen em bibêjin li mala Elkê Hemikê rûdiniştin. Vana bi xwe bi xwe stran digotin. Ne ew dengbêjî ku bigeriyana gundan û biçîna deran. Ew baş tê bîra te. Dema Varê vana min gî dîn hinek jî çûne rehmetê ye. Yanî ekserî pir mirine. Rehma Xwedê li wan gişta be. Û vayê di jî em bên meselen Eftkî Sûrû jî hebû. Wê merî heqî kesî nexwe ye. Wî jî digot. Yanî pir di vana de çûne rehmetê ye haliyen. Hacî Ehmo hebû, Ehmoyê Hesen. Sewdê kê xweş bû? Gelek dengbêj hebûn. Erê, xwestin gundî me de dengbêj bûne pir bûn. Wê demê tu çend sal bûyî dema hûn diçûn Ûdê? Walla dema ku em diçûn teqrîben ez 15 wê de bûm. Erê 15 wê de. Tu ji wan hû bûyî, ji wan fêr bû? Ez ji wan jî hû bûm û kitir mî ji Baqî Xid û Mamedê Koşî jî hû bûm. Rehma Xwedê li wan bê cî. Yanî ez wana jî hû bûm û e tewrî herîma Kobanê jî saz hanî min şobek hebû li Berazî bû. Gundê Bûbanê. Erê na. Gundê Bûbanê Misê Misê Beknadî bû. Ew Misê Beknadî. Ew jî sazbendekî bi nav û deng bû. Bes li Kaniya Kurdan Mişo Bekebûr Berazî yanî teqrîben ê hanî herîma Kobanê ew ya bû. Mihemedê Dûman ew jî hebû. Mihemedê Dûman kemencê dixist. Wî jî li keme min rind dî. Stran jî digotin. Stran jî digotin min rind dî û ez wê rojî rûniştim. Em ê niha çi ji te bîstin? Tê çi ji me re bêjê? Walla ku ez niha bibêjim ez e siftehî stranê sazekî herîmê me Kobanê. Î ku li vê derê çêbûyî weqamî me yî Kobanê esasî me ez e ji te re bêjim. Stranek hê vê re dibên Mislim Dêr e. Kerem ke. Li mi dêre ye, li mi dêre ye, li mi dêre ye, li mi dêre ye Bejin û bala vê zirawa kêlekê şitayîrawa pê cê qelem û dibî dawa nistê qayîşî dirbiran birîndarî darî moda lêwo dêre wey. De bira nata ji bombayê erkanê ye, bira nata ji bombayê erkanê ye, lê nexista wa li feratî bal û bîre ye, qesir û dairê ba jarî irfe ye, erdî mimice ye, dûzê meskene ye, melmeketî babê li nisax û birîndarê kûnê xestexane ye. Bira çavê min birje ye, gerdenê min bihile ye, min nediya wa xorte ye, xwey benzira vî kurmancî li ber ta mirine xuya ve sikrane dêre ye, dêre ye, dêre ye, dêre ye, dêre Mislim dêre wey. Bejin û bala vê zirawav kêlekê şitayîrawan istê qayîş û dilbirawan xortî minî benzira vî kurmacî mislime te ji mihete ye mislime te ji mihete ye zincîr berdaye ser saete ye kêrgura kirêj devê xete ye eşqa min firya ji meraqa dilê min ra dilê min diketê dîrewayî. Tavek rabû dihimhimiyê Tavek rabû Mislim û dihimhimiyê Vê re erd û ezmanî Rebî alemê dihedimiyê Bira ar vê keve ye Dûzê gundî me ye Dûzeke mezin e salê Hîsa lê hêşinatê bi kîfkar kûb kimiyê Ya Rebî teze kirime ye ji kewawan keweke hemam Hisê ye li qum û dexela berî çemawan Sebxê feratawan ji tinebûna wa Seleh û weznan te berî me da wela Tu melmekete xerîba çira cîware li me hêrimiyê Zîwariya wa ku mel Li welato melmekete xerîba dî milet gibî bîsin kezeba me çirmîş û dilê gurçike me werimî dêre dêre ye dêre ye dêre ye dêre ye dêre esker dêre wey. Lo la wa wa lo la wa wa bilezîne ye bilezîne ye di henarê Rê xwe da lêxîne ye, xûne bi ser xwe da birjîne ye, mîldanî çava bi qelem ke ye, xûnê rêya bi hibir ke ye, ji min re kaxet û mektûbeke yazmîşkin di vê deqê da binivîsîne ye, bi dizî ez e berdime ye, berîdê ye, bakurî Kobanê ji nisax û birîndarê kûnê misteşfê razî re bişîne ye. Ez tê de bibim nabe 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 Mislim nabe nabe cahil nabe nabe bilmez nabe Helebe were şûnê babe babe bi tenge himil nabe Ereb û şawê berî çeman teve her çar malê sirînê ku li bavî min rabe va qedera nabe. Mehbûsê bajarê Şamê bela be terazî mêzin ji taqî ezmanê heftada dakevin qamete rabe ba ve min be bi gawirê ne şebe çavî xwe ji mal û melale dinê qet têr nabe dêre dêre ye dêre ye dêre ye dêre Mislim dêre ye. Heger cara ve care bû lîlîna denge zilxitan Tûrîna şezemre çetelanê dibîrax dikonê efere gêsî lokê reşkekê etman ra danan. Bû temen dewisî bigir 45 payîzê me dehan barana payîz xêrê li erdê kirê hanikî hevde ajotine ser hebike qebra tarî egît û rin bi topa va dibe xewane. Hinde birareke vê keve Milano Torun û Mehmûd û Xulêl Xerbî bajarê Bîraçike ji berê de gundê Tirk ji berê de gundê Kurdan e. Bajarê Riha kela katiban meskenê hûtan e. Sirînê xwe li şerqî ra dayê perê baxçan e. Germûş di koka kêş de li bayê reş e. Ji berê de gundê filan e. Heya çend saet dikanê stran bêjî vê stranê? Şeşo. Şeş saeta Şeş saeta dêm ez hidûdî erdî bêne nehrên di dest me de ez bêli dikime bêne nehrên di dest kurmanca de kod kur û kur ê. Yani ev saeta dikanê vê stranê Erê bêjî. şeş saeta ez dibêjim. Erê erê tecîlê me yê çand hunerê ye. Baş e. Em spasiya we dikin mala we ava be. Xwedê ji te razî serçav be. Temaşevanên me hîro jî me bi hev re gundê Menazê nas kir. Hinekî em li gund gerîn, hin dîroka wê, erf û edetê wê, bi rastî jî dengbêjiya wê gelekî xweş bû. Me bi hev re ji gundê Menazê nas kir. Ka em binêrin heya heftekî din em berê xwe didin kijan gundî Kobanê, lê hêviya me bin bi me re bin. Li vir jî bi xatirê we. Vê dinê de ez bûm qirikê gurbetê Tev di kuştên zalim xaîn felekê Vê dinê de bûm qirikê gurbetê Tev di kuştên zalim xaîn felekê Min her dimeşin ev ferman li pey me tê Em natirsên ji teng û topê dewletê Em natirsên ji teng û topê dewletê Em her dimeşin ev ferman li pey me tê Em natirsên ji teng û topê dewletê Em natirsên ji teng û topê dewletê. Ev emrê me tev derbas bû bi vê zilmê û kotekê tev dikuştin zalim xaîn felekê. Ev emrê me tev derbas bû bi vê zilmê û kotekê Tev di kuştin zalim xaîn felekê Bûm nexweşê hezar sala li nav lihêfê û doşegê Tev di kuştin zalim xaîn felekê Tev di kuştin zalim xaîn felekê. Bû min xweşê hezar sala li nav nivînê û doşegê Tev dikuştin zalim xayîn felekê Tev dikuştin zalim xayîn felekê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê Kurd no û nekin xaynetiyê. Li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê, Tirkiyê gelê bêre û nekin xaynetiyê. Xwin di herkê weka vakaniye, xort giyane va wê herin pêşiyê, xort giyane va wê herin pêşiyê. Xwin di herkê weka vakaniye, xort giyane.